Der baş. Lütfen Dem baş, roj baş. Çavayı. başın tu çay. Başım spaskim, memnun. Temaşa var ne can lütfen xarab tane selam öles. Mümkün düzen çavak bu düzen ben tane demek ki kurta dest ve şan fakir em diyecin xarab tane şimdi hamara piroz be umara khebe. بالله برنامه که خویاد به دو ایرو امن به برنامه را دو کم دیویژن قالا دما بوری دکن لدما بوری گلک کل درجه به تایوتی ام قالا 50 سال داویه دکن جبر کو 50 سال داویه تشک گلک تشک گرن به دنیای او ولت مبو ولت مبو قولا که دروکیه 50 سال داویه ve em bu kadar ود دست بکن hayal لشقص كده سمالها هات للجور وقت ما ام تبلة ميوان خا دنيخلن وميوان بيجي يلك وقت الناس تكون جوات ناس و ميسكارة سياسات مدار كودا لجالك تبلة نظر كود بيبين شكرية و تراكي و حياة لها سلامة شات المجلس دجوار ده قال لك انا دربي ولا تجي ميوان ما مفيد نبات مفيدة نبات مفيد خيراتي Nav xerebi gelek spaskim. Eji spasiyate dikim u her piştevani pişgiriya ve dikim ji bo işu karî we pîroz be xelatê ve pîrozbayî lê dikim û سپاس spasiyate dikim belê. جبو تو هاتي قالك كيف بقول البابا دكتور تبشر ما هيجا يفترى بجي خوش تقرن وان الفكر تاع باب فارغ دكن لان سجلك وقت ما تكن بس سلام اللي سيتاز مالبر و روجانا هي الجاي تزارم كسيكو على قدر السياسة كلية تناسكت لكن ساجي لك عادة أنا بقدر تماشى مال مي نو كهناك ناس بكن قالوا ما تمشي كيه Na zahmete ku meru bahşa xwe bike bi rastî gelek zahmete. Lê bi kurtayî yani ez أصل بكن كل شيء بلي belê ez 67 salî me 67 salî me teqewud bûm ava 2 sal teqewud me li Swîs dijîm İsviçre şerê Cenevre dijîm ez penaberekî kevnim wisa bêjim belê lê eslê bavê min xinûsî ye em ji Xinûsênin بەلام ez li Batmanê mezin bû ji ber wî mezin bûm ji ber wî ez xwe wekî Batmanî hesab dikim li Batmanê min mekteba yekemîn duemîn û lîse xilas kir duayî heftê axiriya heftê û çar ez çûm Stenbolê bo üniversite û welhesil li wê derê me dest bi üniversitê kir û em ketin nav siyasetê êdî me xwe jî xilas nekir belê سلام بريد ما تشوك من دستك بو ام دما بوري قال دما بوري في بالتابعتي دما بوري في ساري داوية ممكن جبالكم في ساري داوية تيجي دزاني شكرت النار يعني قال لك تشكرين للدنيا يشبو لا مجي ولا تملاجي اكتشف ويالي قريب عندي كاتب من تسليمي yani teşekkür ederim. İdoliya sosyalizm bu gelen peri. Ev çep ku kese ku dijin hakiye dijin ketxwari bu vara bu alternatif pek ideoloji sosyalizm edit. Jiber nefşe şeyşu heş dünyaya careken destekir ve ev bela bu sosyalizm yani vek alternatif bu ولكن ما نجي أنا كنت تسيري ولا تجري ولا فلات كده حتى ما زمان زمان بقراني إيديولوجيا سوسياليزم وين شو هيا إيرو ما قال لك تشتي بيقول تجدي جخا تجي نادي قالوا أجر تو إيرو قال فلات ديفيشن شاشي ألدين ديني كأسرة بو برسم شو
ev tiştê êdî nêlû girin çi bû? بله سپاس dikim bo pirsiyara te. Berî ku ez bersiva te bidim lazim em bizanim em tu behsa 5 salî dikî di 5 salî de li dünyayê seranserî dünyayê li herêma me rojhilata navarast û rojhilata navîn û li welatê me gelekî gorankariyê kûr peyda bûn. Gorankariyê gelek mezin peyda bûn. Eger em di sosyolojî de sê ewke yani em dikarin bi awakî bi sê awayî îzahatî ev tişta bikin. Yani internasyonalî dibêjin makro polîtîka, mezopolîtîka wasat yani heremî, Türk dibêjin bi Tirkî dibêjin bölgesel û mikropolîtîka yani wekî xelkê me, wekî milletê me, wekî Kurdistan lokal. Lokal. Evet. Em dikarin yani bi her şey awayî ew bikin fakat taban ev meselekî dûr û dirêj e lê bi eger Evet. internasyonalî em temaşe bikin çawa tesîr li ser milletê Kurd fikrê wî û kiryarên wî çawa tesîr lê kiriye em wiya ew bikin, em wiya biaxivin. Yekem car di wî ewê de 5 salî de ez sê ewk dibînim. Sê dewre yani sê merhale dibînim. Yekemîn em bêjin ew wextî li dünyayê çi hakim bû digotin şerê sar. Şerê sar yani bloka şerkî hebû û bloka gerbî hebû. Böyle. Bloka şerkî temsîlî sosyalizm dikir. Welatê komünîst û sosyalîst bûn. Ê gerbî jî temsîlî burjwa kapitalîst, sistema burjwa kapitalîst bû. Ew dewre di wê dewrê de tesîrekî gelekî mezin wekî te got li Kurdistan jî çêbû ji ber ku ceryanekî gelekî mezin internasyonalî peyda bû li seranserî hemû dünyayê ew ceryan çi bû cewrenekî çep bû sosyalîst bû li Kurdistan jî kir çünkü milletê Kurdistan tu zanî çar perçe milletekî hatiyê dagirkirin yani kolonize bûyê li İran, li Türkiye, li Sûriye û li Iraq. Belam tesîra ew sosyalîzma internasyonalî li hemû seranserî Kurdistan li hereket bi zitnewayê Kurd kir, tanzîmat û organizasyonê Kurd kir bin tesîra xwe. Heta hinekî wan eglebê wana gotin em Marksîst Lenînistin, em sosyalîstin. Eglebê wana. Kemasî jî heb ew jî yani hinek partiyê me jî li ser xeta netewîperestî man yani nasyonalîzma Kurd li ser wî xetî man lê eglebê wan dibin tesîra ew îdeolojiya sosyalîzmê bû. Heta mesela partîkî me konservatör heye PDK, Partî Demokratîk Kurdistan, ewan jî yani ne gotin em Marksîst Lenînistin fakat gotin Marksîzm Lenînîzm em dikarin îstifade lê bikin. Kirin nav pêr û programê xwe. Yani tesîr ew çend mezin bû, ew qas mezin bû, ewan jî dest pê kirin gotin Marksîzm Lenînîzm tiştekî baş e. Em ne Marksîst Lenînistin lê belam em dikarin istifade wekî min got istifade li wî îdeolojiyê bikin. Yani ew qasî rayî tesîr lê kirbû la hareketa Kurd. Bu böyle tiştek bejim. Yani Belê fermo. bi piranî çawa ku te got hemû bi piranî gelemperî bi sosyalî îdeolojiya sosyalîzmê yani hatta demezlendi. Ve kalepê. Ev tiştekî balkêş e. Herkes bir sosyalist, Musa Bejin, yani piranî bir sosyalist. Başka da bu kadar Kurdistan yani çok kötü. Go sosyalist ne böyle go sosyalist ne kharabe yani. Jibo ve İro eldilerim gerek bakışı. İro eldilerim ev tişteki sert piyanmaya ve kanepe ev kesiku ve de bir kore ne bu sosyalist ev sert piyanmaya. Ev tişteki acebe. Bu ev bir domini demek ki ev disal gerek ki misal bir fikir kelam ki devam ediyor. Belê. Ew girêdayî gelekî sedemanı em nikarin bi yek sedemî ew îzah bikin. Belam ez dixwazim axaftina xwe tewa bikim bi du me a du rica dikim. A du da jî ku ew İttihatê Sovyetî û yani Sovyetler Birliği Yekîtiya Sovyet ku bela bû heştê û nehada ew dewra bloka şerqî û gerbî nema
bloka sosyalist ew bû, belav bû, nema. Bele, bele. Wê çaxê unipolarizm dest pê kir. Yani Amerika bû di dewrûberê Amerîka da unipolarizm dest pê kir. Heta vî dema paşîn. Anha jî bipolarizm dibêjin. Yani bi du serî du pol peyda Bele, dibe. bele. Amerika û Çîn û herkes jî ew jî tesîra wî li ser hemû dünyayê li ser kuvvetê siyasî hemû dünyayê tesîra ev mesele dike. Kristalize nebûyî lê belam ber bi ew her du polî diçin. Îja em werin ser mesela xwe, mesela Kurdistan em çawa bûn. Hareketê Kurdistan yani organizasyonê Kurdî bi Marksizm Leninizm dest pê kirin. El esas dibin yani em bêjin ku Marksizm dest pê kir ew ne rast e. Çünkü em ji xwe jî dizanin. Em hareketeke yani fikrê me millî hebû fakat em ketin bin tesîra Marksizm Leninizm. Yani wexta ku mesela biraderanê me ku dest bi em bêjin behsa kawa bikin yan hareketê din bikin wekî Marksistî Lenînistî dest pê nekirin ji xeyrî hinek hareketan. Eglebê wan millî bûn, millî difikirîn, neteweyî difikirîn fakat dibin ew ceriyana mezina ku sosyalizm hat li Kurdistan jî qelibî ketin bin tesîra wî û dest pê kirin. Mesela li Kurdistan yekem car stratejiya Kurdistanekî serbixwe û demokratîk ku hat yekbûyî demokratîk ku hat avakirin hareketên Marksistî dest pê kirin. Yani eger ew neteweyîtî tuneba ew hissiyata millî tuneba hareketê Kurd nikarîbûn bes bi tenê bi îdeolojiya Marksizm ew tişta tespît bike. Ji ber wî hemû hareketê Kurdistanî ew bûn yani çep bûn, sosyalîst bûn fakat niştimanperwer bûn. Dixwastin bi îdeolojiya Marksizm rizgariya Kurdistan û serxwebûna Kurdistan ew bikin yani xwe bigîjin wê merhelê. Belê, wê serxwebûnê. Bi wî îdeolojî dixwastin bikin ji ber ku problemê me civakî jî heye ew xwestin problemê millî û problemê civakî bi hevdû re bimeşîne ew jî nemeşiya. Nemeşiya tesîra Marksizm bi taybetî dibin tesîra Marksistî de bû. Çünkü welatekî wekî welatê me Kurdistan ku perçe bûyî hatî dagirkir yani ku hatî dagirkirin wekî kolonî bûyî tu nikarî her du mesela bi hevdû re bimeşînî. Ne mümkün e. Lê tu dikarî wirde hêdî tu dikarî eger bigîjî armanca xwe hêdî tu dikarî di nav xwe da demokrasî peyda bikî, di nav milletê xwe da, di nav hizbê Kurda da yani partiyên Kurda da û demokrasî peyda bikî. Bêguman ew pêwîst e, lazim e. Lê tu nikarî dest bavê jî yekser dest bavê jî problemê civakî tu nikarî her du tişta bi hevdû re bimeşîn. Lazim e yekem car şoreşa netewî bihata kirin îja wirde ku tu bû dewlet ew wextî tu dikarî dest bavê jî problemê xwe civakî. Rast, yani ev teori rast jî. Belê. Bir şekilde dîsa balkêşe deva ku Hısır Terger'in Kurdistan dest sosyalizmi yani bir tesiri sosyalizmi ile bağ çağ Kürtü dibêje di dünyayê seraser du bloke bu beraber siyaset navendî dünyayê û alîkî Sovyet bu alîkî Amerika bu lê bi navê sosyalizmê em bêjin hinek welatê din ku tekoşla rizberiya da wala yani rizberiya xwe ava kirin yani azaliya xwe ava kirin. Kurdistan'da dibî warî tişekî ecêb bû. Ez dinerim li Kurdistan'da em bêjin dema Sovyetê gelek serî hizgan çêbû, tekoşîna rizgarî ve azalî çêbû. Lê Sovyet ez ciranê Kurdistanê yani. Sovyet dema sosyalîzmê jî tunca alîkariya Nesawiya doza Nasyona Kurdistanê nekir. Ku em sosyalîzm jî nekir yani. Ya li ber rakokî ke gel çima em bêjin mesela Lenin piştîdaya Atatürk li hember şexsayî Seyit Zerberketê yani Sovyetê. Ji bo çi? Ji bo ketê bir tesîre gotra Kemalî yan jî ji bo derfetê xwe ji bo becevendiyê xwe. Li bir tiştek ecebe. Alîkî re ez dinerim li Şeyx û Emirê Afganistan piştîdaya wan. Em bêjin Şeyx Seyit Fekî paşa bû.
Le doza wan doza ki behek bu. Le eldeleri sosyalizm ya deva totem Sovyet ektat tıpkı cari pişteki dela ve bir sergiye hısırı Kürdistan'ı nekeyim. بله Bunlar koke gelo tu jbo ve de kariçi beji valla koki بله yani vakari sosyalizm ya sosyalizm bu eve. Türkçü نه beji yani. problem چیه زنی problem Evet. مصلحت ملت و دولت ای همو سیاست دولت لسر مصلحت خو دمشینی Nasıl? تو ببی سوسیالیست تو رنگ کیدن ایدئولوژی کی جان ایدئولوژی به نخمه بلام ايكو بيويست ايكو جرينج مصلحت ملت تو دولت تی Yani اتحاد سوویت yes. Sovyetler sosyalist bu. Belam ligori ideolojiya sosyalisti egeren bifikirin lazım vekî tutbêjî lazım alîkariya me bikira. Yani Evet. alîkariya milletê bin dest bikira. Evet. Çima mesela di destpêkê de hiç alîkariya me nekir. Okay. Hatta bi taybetî dijî hereketa rizgarî xwazî û serxwebûna Kurdistan derket. Çima? Dijî ji ber ku ewan dîtin ku dijî meslaheta wan e çûn alîkariyê Mustafa Kemal û hevalê xwe kirin bû dewlet. Ji wan re dewlet ew kirin, Evet. durust kirin. Evet. Evet. Bi çek alîkarî kirin, bi pere alîkarî kirin, bi siyaset alîkarî kirin, bi her awayî alîkarî kirin ku Türkiye bibe dewletekî serbixwe. Evet. Şima wisa kirin ji ber ku meslaheta wan têde bû, nedixwestin ku İngiliz û Fransa bi taybetî welatê Xerbî ê Ewropa li Türkiye cî bigirin, nedixwestin li ser sînorê wan çünkü sînorê İttihatê Sovyet dihat heta sînorê dihat ser sînorê Türkiye. Ewan nedixwestin. Dijî meslaheta wan bû ji ber wan milletekî wekî me meslaheta milletê me ji wan tiştekî ne hesabê meslaheta me nedikirin. Hesabê milletê Kurd nedikirin. Ew hesabê wan tu nebû. Îja ji ber wî eger em bizanibin ku yani tu sosyalist bijî wekî min naxwazim dubare bikim tu sosyalist bijî tu kapitalist burjuva bijî tu yekem car li ser meslaheta xwe siyaseta xwe dimeşînim û îro jî do jî wisa bû îro jî wisa ye siyaseta dünyayê siyaseta herkesî li ser meslaheta wan dimeşin. İttihatê Sovyet jî meslaheta wan û meslaheta milletê Kurd ne yek bûn ji ber wî alîkarî û yarmetî nedeme. Belam mesela alîkarî da welatê Afrikî, alîkarî da welatê Asyaya Bakurî Bakur, yan Latin Amerika, yan wekî te got mesela Afganistan. Ji bo wan mühim nebû ku tu axayî şêxî sosyalîstî komünîstî hiç mühim nebû. Mesela yek misal bidime te em hemû Saddam dizanin Saddam Hüseyin kî ye yan Hafiz el Esad kî bû. Behsa Sûrî û behsa Partiya Behsa Iraqî. Bahsê nasyonalîstê ewan her du partî jî her du iktidar jî nasyonalîzma Ereb wan rabû û faşîst bûn. Katil Evet. bûn, faşîst bûn em dizanin. Evet. Li İttihatê Sovyet ji bo meslaheta xwe teorîkî çêkir mesela got dibêjin bi Tirkî dibêjin kapitalîst olmayan yoldan sosyalizme geçe. Yani berî ku tu bibî kapitalîst tu dikarî bibî sosyalîst yani. Teorî çêkir bo ji ber ku peywendiyê xwe li gel wan iktidarê faşîst û nasyonalîst legalize bike. Yani meslaheta wan wisa bû. Ew tişta mesela niha em pê dikenin feqet wisa bû. Lê Nasıl Kurdê me mesela? jî gelekî Kurdê me jî dîfa yani parastina wî ew ê kirin. Yani wî siyaseta Sovyetî kirin mesela. Ji xeyrî kawe herkes tekriben pro Sovyetîk bûn yani alîkarî piştewaniye Sovyetê. Raste le sosyalizm ve çen reş peyna bu em bejin Belê. reşa Arnavut, reşa Çili û tiza Sovyetê le kavajî reşa Arnavutê didorman. Ev tiştekî bire yani ahil ev sosyalist ev sosyalist bu yani navê sosyalizmi yani em bejin kavaja da ku hember sosyalizm derken Sovyet derken ne ji bo serratiya Kurdistanê û be îdolojiya xwe ya millî dîsa şu em bêjin li Arnavutê yani sosyalîzm Arnavut birêşa Na wisa Arnavutê nebû. Kekî lamî mesele wisa dest pê nekir na. dawiye Bubire. da Bubire. ev tiştekî ev micarekî dile ev tiştekî dibêjin bidim Belê. yani hemû rêxistinên Kurd bin tezîrê sosyalîzm ama nakokiya sosyalîzmê de jî çend cüra Leventî çend cüra amade kir wala yekî herkes alî kiret dî ji bo wê dibêjin. Belê.
Mesela yeter ez de fikrim ku yani sen fikrim ku belanlar sosyalizm ve kapitalizm de çift bebe ve siyaset ile bejeveli heye menfaat heye. Ben ya az şmoka de bejim ne bir pende bik. Pende yani devi boyda. Ben de tam bela parça kadar gelen peri ben. Yani Kurdistan eğer yani sosyalizm ava da zimo koşa sosyalizm em Kurdistan kadar bakın. Kadar iyi ben. بله Em tişek gerek şaş bu. Nefret ku eğer bu parça ne ben gelen peri cinabe. Peki dinci çuva parça kadar yekindim ben yani. Ma ev xerxwaz em ne xerxwaz bu. Em de xerxwaz. Em de bu velat xwazan de pasa le me tüccar le bürokrade di ku sosyalist der Sovyeti tüccar alikariya ne Sovyet Kurdistan ne kır. Bu böyle bir şey bu. İro evvel İro. Le ve de ku rexsın u tevge Kurdistan ve Sovyet despeke Kola metod ki eğer ku bedel ne rejini kola metod ki vakt numara di. Evci bu mantık Stalizm bu. Bu grani bu mantık Stalizm bu. Evci valla jibo demokrasi dukat hem bel kolonyalizm demokrasi dukat le demokrasi teli jibo khod dukat. Demokrasi tevge bu. Demokrasi parti bu. Ne demokrasi ku herkes lazım ev ne bu. Hala demokrasi dikran le bekhe ve kesi ki la parti ki de la prende ki de la demokrasi ne de fazla. Jibo la barwa da ki bu u yekiti çele bu ev teşekkürler peyiste eli yekiti çele böyle bir yekiti ya yekiti kadar çele bu ya gorma ev mantık ede hatta yani her tiş بله jibo mu her tiş bu tergir adı jibo parti alın ve emhatin iro gellek بله bedelen de Herkes gellek bedende. Gellek de kuşun çekti, gellek sarayı di, matin iro. İro eğer ki entera, bir fikir, tera pesam evet. İro, roştu, revşa, Kurdistan'a gelen peri, u, rehısın, u parti, Kurdistan çava de bir geliyor. باشه نه از برشیفه اوات سوالات بدم لی لازم تشتکی بیجم مثلا و جبرکو تماشا تم اوی کو تماشا دکن yani اوی کو تماشا بکن لفی اوی في برنامه لازم بزنم درکتا کاوا ب اوا ایدئولوژیا ماویستی دست پی نکر یکم جار çünkü کاوا لسر فکری دکتر شوان دست پیکر او وقتی ها وقتا کو تزه او بو هین نبو organizasyon ve çağı li başuri Kurdistan şereki geleki mezin nabeyna iktidara Basiya Saddam Hüseyin li Irak'ı u Hizba Demokratî Kurdistan li Kurdistana başur berdevam şerê peşmergayetiye bu. Ew şerra di wî şerî de İttihatê Sovyet alîkariya ew ê kir. Basî kirin ji ber ku yani hareketa Kurdî bê şikestin. û bizzat jî teyarê Sovyetî bi pîlotê wan li Kurda xistin. Ew teşîrekî gelekî mezin li ser fikrê kawa dirûst kir. Ji ber wî kawa ber bi ew ê çû, ber bi anti-Sovyetîzmê çû. Yani hareketa fikrê wî yê millî çû ser xeta yani xurt kir, bi wî awayê xurt kir, dijî îtihatê anti-Sovyetîk hat ser xetekî îdeolojîkê anti-Sovyetîk, ew jî Maoî bû. Kawa wisa dest pê kir. Yani teşîra İttihata Sovyet ew yani bi awakî pozîtîv em bêjin li ser biraderan hevalê me kirin ku em bûn anti-Sovyetîk. Çünkü ew tişta yani İttihatê Sovyet ku li ew ê dikir Yekîtiya Sovyetê ku li Kurdistana başûr dikir hiç Kurd qebûl nekir. Yani me bi xwe qebûl nekir ji ber wî em ketin wî xetî em bûn Maoî. Piştî wî me dev jê berda Yani gotaram evet ku Kemasiya Sovyeti le kavajı le Bele. hember demek ku Kemasiya Sovyeti despekir la koki despekir Bele. kavajı le hember de koki derket yani lafaz. Bele. Yani ve akıl bir de dünyada ki le hember Sovyeti Kemasiya Sovyeti ve devlet sekri yani Çin hebû, Arnavut hebûn, hinek welatê din hebûn belê. Boyu valla yani ne zaman yani gotaram ev bu. Belê. İro revşiye. İro rewş çi ye?
Yani İro em kendisi şiye, yani çi Bele. bakın, yani İro'nun şiye. Bele. Na milleti Kurd İro rewşa Kurdistanê Bakur. Çünkü em wexta behsa Kurdistan dikin, Kurdistan yek perçe nîne. Em dizanin yani şu ew problematîkê me gelekî mezin e. Yani ku em perçe bûnin. Milletekî perçe bûnin. Em ne bi tenê nebûn çarbeş, em di nav xwe da jî her perçe di nav xwe da jî problematîkê me heye. Yani pirsgirêkê me gelekî mezin heye ku em nikarin mixabin, em nikarin xwe jê xilas bikin. Îro wexta ku em behsa Kurdistanê Bakur bikin, em çi dibînin? Hereketekî tu zanî heştê û çara da şerê çekdarî dest pê kir, li ser navê PKK dest pê kir. Lê îro piştî 34 sala, 35 sala ku em dibînin hareketa netewiya milletê Kurd şikestinekî gelekî mezin xwariye. Li Kurdistana Bakur hareketa milletê Kurd neteweyî şikestin xwariye û em diketine zülüfekî gelekî trajîk. Gelekî em di nav zülüfekî gelekî xirab danin. Yani bi zimanê xwe, bi kultura xwe, bi her tiştî, bi iktisada xwe, bi her tiştî em di zülüfekî gelekî xirab danin. Ew trajediya bi totalî em dikarin bêjin ku trajediya milletê Kurd li Bakurê Kurdistan. Baş e. Niha ji ber ku îro yani ew hereket ku şikestin xwariyê mesela vîzyona me gelekî ew bûye, tarî bûye. Vîzyonekî zelal di nav Kurda da siyasetmedarê Kurda da tune. İdeolojikî zelal, ideolojî jî ji me re lazim e, ew jî tune. Organizasyonekî ku bikarbin em milletê Kurd cardin tanzîm bikin û tevgera wî durust bikin û bi taybetî yani li ser fikrê bingehekî netewî carekî din dest pê bikin, alternatîv yan bedelekî durust bikin, maalesef ew jî tune. Yani problemê milletê Kurd Bakurê Kurdistan gelekî ew ki mezin e çünkü îro eger em bikarbin yani çi wekî bi konkretî bersiva te bidin wazê me çi yani doxa Kurdistana Bakur çi yek du tiştê girîng heye bi rêya min yek înisiyatîfa Hereketa Kurd ketî bin destê lepê dijmin ew wîsayî a du da bedil alternatîv tune. Lazım em li ser van her du tişta biskin. Çima yekem car problemê me mezin ew bû ku siyasiyên Kurdistanî piştî İnkılaba Eskeriya 12 îlona 1908 siyasetê terk kirin. Kurdistan terk kirin û siyasetê jî terk kirin. Wê çaxê kadroyên siyasiyê Kurdistanî ew ê ku pêşekeşî dikişandin yani pêşewanî dikirin ji bo Hereketa Kurd hemû dest ji organizasyon û siyasetê berdan û valayîkî mezin peyda bû. û siyaseta dewleta Tirk nedîtin. Me bi xwe jî yani hiç kes nikare bêje ku min wê çaxê me siyaseta dewleta Tirk dît na. Çünkü du tişt heye, du mesuliyet heye. Yek lazım meriv dijminê xwe nas bike, bizane bi beramberî te çi dike, li gorî wî lazım tu siyasetî bimeşînî, a du da ji ber ku tu bikevî bin wekî rewşenbîr, entelektüelê şoreşger, lazım tu bikevî bin mesuliyet. Ev her du tişt ji siyasetmedarên me piraniya wana terk kirin. Maalesef. İnşikak li wan ket, bûn 2-5, 3-5, belav bûn û meydan ji kê ra hiştin? Ji PKK ra hiştin. PKK ew valayî tijî kir, ew valayî tijî kir û wekî din hereketê din ku xwestin wekî Kawa mesela. Kawa xwest dixwest ku tu jî dizanî mesela sara 1988 kongrekî Kawa durust kir. Kongra Yekîtiyê durust kir. Çünkü wê wextî Kawa berî bûbûn 2-5 merkez û muhalefet bi wî şiklî Kawa cardin xwe kir yek û kongre çêkir. Di wî kongrê siyasetekî wan projekî amade kir. Proje çi bû? Biçi Kurdistana Başûr û Kurdistana Rojhilat li wê derê cardin bikar bixwe yani bi şerê çekdarî dest pê bike û alternatîfekî durust bike. û mesela hereketê din hemû li Kurdistan terk kirin belam Kawa cardin çû. Fakat asteng durust bûn. Di nav hereketa Kawa da jî asteng durust bûn. Çünkü eger heta îro jî eger tu temaşe bikî wexta ku Kawa xwestiyekî hemlekî bike yan wexta ku xwestî ku tiştekî ciddî bike muhakkak astengekî peyda bûye.
محقق تشتی کردن ناف تکرلگاوی کو نیشتنی کو بمشی ایشو کاری وی سر کبه نیشتنی حتی ای روجو وسابیه دوی مسئله دا دو تشتی مزن هایی یک خطای ما هایی آدو داجی از بیجم تشیره تلیا دولتی تیده هایی چونکه دولت ابد به هیچ آوایی نخواستی که حرکت کدین بدیل کدین لکردستان چه ببه مثلا حرکت قامشلو قتلیام قامشلو جیجی بوی دیجی کاوا هاتی کرن çünkü bu vakti kava خواستی که هنک تشتا بکه yan haçti و haçta که خواستی هنک تشتا بکه هنک حوالime hatın kuştun yani bir desti devlet atır yani her tim tişteki kırını ama astengeki dürüst kırını siyasete kava proje kava nemiş yani. Ve ertesi teknoloji rastla jibo hamule kısına misaya. Çava. Beli. Embecim bu bre. Dama ku tişe koşu bu teknoloji astenki çelide. Gelaperi el hamu jibo hamu Kurdistan misaya. Embecim. Çel sale derece ku terbiye kısını Kurdistan qala yekitiye beke. Yekiti jibo la tawi jibo Kurdistan tişteki heri giringe. Leşelame. Şuma la yani jiberku astek le kestiler astek işiye. Rasti astek meşartiye. Yani jibo ayak en bu peki şuma yekitişler bu herkes de bize yani para hatalar bile herkesin de bize en nafas valla nafas jibo mu ne eve jibo mu astek meşartiye evci ev asteki le kolonyal devlet kolonyalistan yani ez bir Bavariya demek ki Filiye devlet kolonyalistan navbera nava tiştek hoşu bu aslen valla dedik evvel kolonyalistan sayaki sayan hemkari koy hemkari kiye huya nabe nav hebi temgirada mümkün edibe nav bu zaman partiye mümkün ediyor eğer ku jibo eğer kutu yekidi bipirse herkes yekisi bu kazi. Herkes kes nabali el yekidi yapılan nafazın. Hem bu parti rehası yekidi. Ve eftişi ki herkes tufalar çeylabe. Ba mesela falan kese yani falan nu bu. Ev skor mu aste iki gelek ve şartı hem lugor devlet eti. Ez de bejim esfakı bejim eğer ku en bir atak ederler لو ام يكتني كارتشي لكن ضد جخوا اف بارتي كان بي منطقي بي اوي يشبو ايرو برسن ناده ام de و نوع yani reküstlerin kur ve tercih de tevatiye ve nüve alana bakın dıdı jibo yekiti astenkçiye eşkere bugün eğer ku eşkere kı ev astel ne kadar kıymetli yani ne kadar yekitiye bir sekren bazı dışarı tutu değişi Beli. Na geleki sedemi مزن هن جبركم ملتي كرد نكار بي كتيا نتوي لسر اساسيين ملت بون يعني لسر اساسي ولاد بون بوچ نكارن اما او كي يكتيا ملي تشبكن جلك سدمي وهن سدمي هندري هن وسدمي الدرواي هن يعني اوان لازم ان بزانم مثلا حركه سياسيه كرد خوش استنگي خو خلاص نك رزگار نكريم مثلا ما قاعدين بحث اوي كنوه تليا دجمن هرتم دناوا حركته كرد هبو مثلا وقتا كاوا درس بو ام دزانن يعني يك اجان دولت اتر د دامزراندنا كاوا ده هبو از باور دكم د حركت دين داجي هبو لكش نزان اوان مناقشه دكن لكن از نزانم يعني او تشتا وس ام دزانن ايرو ام دزانن من افا تشتاجي نويساندي يعني çava kava vakta kudda had damezrandın çava devleta Türk ajanı wana ketin uçava mesela ev dibejin teori ser teoriya se dünya Çin'i vakta ku em beş bun betaybeti ev insan ev casus Türk'a de nav kavada bu roleki geleki green list roleki esasi list ev ya em dizanın u piştici em vakta em temaşa dikin ku yani gelek tişteyi ku wisa بآسانی رو ندایی جبو نزانتیا ما یان جبو لسر خطای ما در نکتی ما حقیقت تلیا دجمن تیده هایی لنزانیا ما یو
بتجربه جي او جي او كري او جي دولت جي استفاده كري او جي وسا كري ايرو جي حركتها كرد وكي مقود مثلا ام هاتني يك او كي يك مرحله كي كو همو لباكور كردستان حركت كتي بن دست دولتا ترك دوی ظروف هانه دا تو چوا دکاری که تو یکیتیا ملی یکیتیا نتوایی درست بکی بله اواب çava. کسیتی که هری مزن اوایه آدو دا جبر که تو بکار بی یکیتی چه بکی لازم قوت تی سیاسیه به سیاست به قوت دامزاندن به قوت چکرم اگر تو قوت تی سیاسی organizasyonu te siyasi tünebin tünükari yekitiya milli çeviki. Çünkü yekiti bu yekitiya milli bu siyasettir. Yani tişteki siyasi jmeraji hareketa Kurdistan ji hareketeki siyasi. Em velateki koloninin hatını kolonize kirin em dagir buyu velatime düşmeni mehenin la eğer tu bu xwazi serxabuna xu bu xwazi lazım tu siyaset biki. Be siyaset ne be? Siyaset çevadı be leser organizasyon leser partiyen siyasi demeşi. Eğer partiyen te siyasi tunebin eğer hebin ji kuvveti wan tunebi tunikari او یکیتیا خوا ملی چه بکیم یعنی دو تشتی مزن هی لفدری اساسی مزن هی یک حرکت کردی کتی بن دست دولت ترک دمشینه او وسایی آدو دا organizasyonu ku bikarbin tevazine ki yani terazi ki dürüst bikin nabeyna xu düşmün da nabeyna xu yan ku hareketa ku mesela iro hareketa milliya Kurd dinamiki wana monopolize kiriye bin destule pe xu tu lazım tevazine ki terazi ki nabeyna xu wan da dürüst biki eğer tu duvi merhale da nebi tu ne hatibi asti tu nikari yekitiya millet çeviki yani bir dernek o bir komela o bir ravşenbir o bir diaspora o ne zanım bir çift tu nikari yekitiya millet çeviki yani hem de aslında bu sadanın. Bale sen mesela bir tişeti hat bir Bale. İro dünya cihatiye begoyandı. Yani ne dünya İro ne dünya çiftali bereye. Yani varafa şeye ve mesela Rehsın hangi proje keşke bu kadar proje ki şebeke gene İro peristeki dünya İro gerek baş fembeke. Bir metod iken bu avayı iken lukari İro dünya İro bersin dedi. Em bejim beni ve digota parti Musa'ya mantık deve Musa'da şerik çektari, şer metod şer çektari ve beş çektari zam çeşitleri. İro dünya ve kültürel bir global dava internette ve siyasete her dem ve en baş bizarı. Yani en bu kadar bana bakın metoda kim bu İro versin bile. İro eğer kardeşim her tişt asari te zani. Böyle de bakın ki bu hünek tişt meden zani bu. Yani şuma internet tüne bu hayamayız tüketitüne bu tüşekütüne bu jibo tüşeküzan de el gerek böyle batı falan bıkırsın yani usam her tişt usam. İro hevciyadına el diyorum batı falan tüşekütürsün. Böyle bana falan tüşeküt dükkanı falan bıkırsın tücit mesela yani her tişt bu yani asane her tişt bir zera. İro jibo ve ev metodiken tergir u rehsin jibo İro versinler. En jibo me gereki avantaj yani. Jibo hemu varatan gerek avantaj yani. Gerek yani jibo perfect gerek mezele gerek gerek. Emdiye kumeyin ben çalışıyor Amerika teşekkür ederim. Jibo ve İro jibo ve perfect ela. Ve menfaat mezele dava internet ela. Çi avayı em yekiti çevikin. Yani mesela tüzüleci eğer kuvvetler ve yekitiler ve ecdibeci şubu velat rojat tabi rastı le fadildeki ku ev bahara aradan ku dibeci ve saya internet için. Etkisi ki acebe fakişe. İnterneti valla organize kır. En istesek gerek fakiş bu yani. Jibo mesela en bana böyle başkaları eğer ku kuvvetli
siyaset pevendi herin, grevay herin, pevendi navları bana pevendiye ve yekine evet diyeceğine be. Direkt tu başı beni zararlı, çünkü hadi zararlı. Zararlı yok avadı ki yani zararlı yok eşkeramdı ki püştine zararlı yani ey oku herkes ayı bu. Ev netwa perver, netwa parezki ayı bu. Valla şu kwa de parezini. Le iro evtile. Yani iro mesela ne diyor? Jubo netevi programa hevden tüle. Hem programa hevden tüle. Demeci yekiti. Le çava yekiti. Ev jubo yani metodu kem, be fikri kem derece yekiti. Be fikri kem iro emlikar yani besva diyebilir. Jubo fikri nu, fikri hemden iro dünyayı ben ki mesela emecin ittifak hat ve görendir, şer'i iro hatiye ve görendir, dostu düşün hatiye ve görendir. Hem de vara gibi hizmet çalıyor. Eğer ku em programa ve bernama koy zelal bıkın, mesela hemden bıkın, el bala bıkın, em jibo yekiti, gaveki yekeni gringe. Jibo ötülü bir şey. نها فكري كيفنو ايديولوژي كيفنو تيوري اورغانيزاسيوني كيفن اوان بروبلم مي اساسي نينن ما خوجوان تشتغل عسكري نا ما خوجوان تشتغل ما خوجوان تشتغل نا ما خوجوان از نزانم از بخو از هوالي خو بس اخو هوالي خودكم از نكارم بم مسؤوليته هركزي لسر نافي هركزي باب جبو كردا بلي تو راست بيج يعني بفكري كيفن بايديولوجيه كيفن بتيجشتينه كي كيفن او تشينابه تشتي تازه لازم بركو دنيا غور لدنيا سرانسري دنيا غورانكاري geleki bir kurayı hati çekirim. Tünekari bir fikri ki beriku sala haşte yan de sala noda da bu şekli te tişt bu şekli nabi yani lazım tişte teze habe. Yek filozofi ki İngilizce he navi John Locke. Ev felsefavi بتركيز بيجن kurucu akıl yani bu Kurdi aklı damezrener lazım ji Kurdara ev aklı damezrener hebe ev aklı ligori ev aklı damezrener se tiş mera peviste se tişte ligori vi lazım vizyon ki teze hebe yani ufkeme yani tişteki teze hebe ku bikar Ali Karim hebe ki em çava dünya temaşa dikin tesira dünya ile serme çava dibi em viya bizanı ji bu vi ev vizyon şartı em nikarin bi navê nasyonalizma Kurd xwe ji vizyonekî frewanî xwe ew bikin yani çi bêjim yani dest jê berdin çê nabî yani lazim ew vizyona me hebe a da îdeolojî hebe hinek Kurd henin mesela dijî îdeolojî derdikevin dibêjin ji me re îdeolojînin dijmintiya dijiyatiyê îdeolojî dikin belam îdeolojî çi ye ez bêjim nizanin çünkü îdeolojî yani temamiya fikranı yek fikrekî te tune hezar fikrê te heyî ew dibi ew kekî sistematik dibi yani çawa ji ew fikrê te ku tu yekî du da dehatînî cem hev dibi sistematize dibi ew sistematize dibi îdeolojiya te ji Kurdara ew lazim e yani eger tu bikarbî tiştekî teze bimeşînî li Kurdistan lazim e alternatîfekî teze çêbikî ew fikri te sistematize ji te re lazim e bê fikrê sistematize nabe. Asisya organizasyonê teze. Organizasyonê teze çawa dibe. Mesela îro jî em temaşe dik ew fikrekî yani eva pirsgirêkekî problematikekî gelek mezin. Em ê çawa fikrekî organizasyon peyda bikim. Fikrê organizasyonê kevn digotin bolşevik tipî örgütlenme mesela. Ew fikrekî kevn e. Li gorî wî yani ji serî heta binî yan ji binî heta serî Fransız bejin vertikal yani bir kurayı avsa kutuçi ki bu fikri nabe bir teknolojiya iro kudu deste düşman da hayi ev bikartinin yani tu bahse mesela internetdeki bahse avantajlardaki avana hami evkin hami materyalin destemede em dikarin istifadeki mezin veki ku bahara arabda araba çava istifade lekir em jî dikarin istifade bikin anhaji mesela divi evdam istifade dikin fakat problemi meymezin em ê çawa organizasyonekî ew bikin mesela kawa di nav kawada gelek biraderan fikir bûn xwedanê fikir teze yani ihtimali ku agadariyet çê nebû fakat
mesela nodu duda da bahsi ev mesele kir. Em bi wekî mesela Bolşevik tipi örgütlenme nizanım ji jor heta bin ji bin jî heta jêr tu nikarî xwe organize bikî. Lazım e fikrekî tê modelekî tê teze hebe. Niha ez nikarim behs bikim di vê meselê de lê fikrê me heye yani. Lazım e Kurdê din ew ê şoreşger ew ê ku dikarin siyaseta aktif bikin ew jî lazım e îstîfade ji wî fikrî bikin feqet ew axaftinekî din münaqeşekî nîqaşekî dinin. Lêvan her şey tiştê han eger hebe destê te de tu dikarî li ser hebûna millet ku ji ber ku em milletekin ji ber hebûna welat ji ber ku em welat dikin li ser wan esasiya em dikarin cardin welatê xwe bi awakî siyasî milletê xwe organize bikin. Fakat ev işekî dûr û dirêj e. Ew işekî dûr û dirêj e. Di dema Kurta çi tê kirin lazim em behsa wî bikin. Di dema Kurt û di dema wasat yani orta ya mezo yani dibêjin em lazim e behsa wan bikin. Çünkü iş û karê milletê Kurd gelekî di nav trajedîkî mezin dayî yani travma travmatizm dibêjin bi Fransî yani ew travmakî gelekî bi kurayî milletê Kurd îro di nav wî jiyanê dayî em çawa bikaribin ku yani ev nemeşe ev tişta planê dewletê Tirk nemeşe û milletê me bi temamî asîmîle nebe û hel nebe. Lazim e Kurd li ser van tiştê acîl li ser tiştê hanê îro rojane jî li ser bikirin bifikirin û tiştekî bikin. Yani mesele me ew e yani. Nasıl yani Alikidin de jî tiştê nû ku dünya nû ku em dibêjin gelek tiştê girêk çêbûye tiştê neyînî jî çêbûye. Mesela bêjin vê salê dawiyê da ji hember Netewîya Kurdistanê, hember devlet xwastira Kurdistanê paşo bi navê îdeolojî ve ekoloji û biyolojî bizanin bana êriş dikin. Êriş çi ye? Yani bi vateya wan Kurdana devlet nepêwîste, devlet xira ye, tiştekî xirab e. Yani çi me pêwîste? Demokrasî pêwîste. Demokrasî herkes qala demokrasî dike. Yani eger ku tu bikirî bêjî di dinyayê kesek kî demokrasî nexwaze, kes tiliya xwe bilind nake. Herkes dibe em dixwazin, faşîst jî dixwaze, sosyalîst jî dixwaze. Bi navê demokrasiyê li hember netewiya devletbîna Kurdistanê de dikevin, wî jî navê alternatîv jî rêya sisê dibêjin. Ez jî dikarin tiştekî binivîsin bêjin bacî rêya çar e. Yani ne ev qasdımın var. Yani tevri itmeri dikkatle tiştek binivîse piştî ev şiye ev rêya çar e. Yani wek dîsto li mevcuê netewiya Kurdistan hember mevcuê netewiya Kurdistan dîze gelo çibû ku ez wara dibêjim. Çibû ku heya na hûn ji bo netewiya Kurdistan ev qad hezar bi sevet hezar kes şehîd bûn ji bo netewiya Kurdistan devletbîna Kurdistan. Çibû ku hûn hatve garantı çibû devletbîna Kurdistan xiraye. Ev tiştek hûn dixwazin ji bo dinya alem dixwaze. Na. Ev tiştek dinya alem naxwaze. Çima hûn Kurdana dibêjin bikin. Ev tiştekî ecêb e. Li em kesên welatperest hebû welatperest Kurdistan bela çi tevge çi partî dibin bela tiştekî pêwîst ew ku ji bo esasiya netewiya Kurdistan em dibe yek yani yekîtî çareser nihatin me got astenge li îro du rêç çi heye li Kurdistan du rêç çi yek modernî bi îtîfaqî bi yekîtî bi welatperestî bi Kurdistanê adilî jî bi navê Kurdistan li hember netewiyê ye bela kes xwe nexapîne. Ji bo ve pa pera me çikir çi nekin bi şaşû bi rastî bi erdûleyî ev hat ev bu deva bolê li îro em tiştekî xweş giran heye ev çi ye ev tiştekî em berê dijminên her bûn mesela tekin îro endê ev tişt kem hemû berdeye. Em asanî dikarin li hemû tevgerên ku em dihûn dikarî biaxifin hemû tevgerên dikar biaxifin dikarî bihev ev tiştekî maliye bihev netewiya Kurdistanê ye. Ev ji bo me tiştekî pirsend e yani tiştekî derfetekî baş e ez bawer dikim giran bi giran ev tişt ku em dixwazin yani em yani ji bo pêwîst e ji bo gelê Kurdan pêwîst e gelê Kurdistan pêwîst e
Gran hedi ve serkeve yani bu teori abi bu kontrol abi serkeve ev kes kulle hember var bize gram bu gram yani paşa bile. Ev yani hevi abi de Lekli sadece kemasi en büyük çava organize bakın. Yani her tış bu kol kefame nabe. Bu kol hem de gidibe hem de yapacak. Hem de roje davira tişteki hoş çekir. Ya Kurdi diaspora Avrupa'yı organize çekir. Çin mi buna be tişteki hoş. Yani hem de ya hem de bakın ya em ne kadar sevkeli. Başa suali teçi bu jmira. Kak ilami suali teçi bu jmira. Yani sual kadar bir Bele. Yani eğer hem haftalar ha projeler, çizme bile bu da, eğer hem bu olarak projeler, ne hem kırın, proje ne keser. Mesela evet. Ve daha en bir avkas başta akıp, yani bu teorik böyle pratik de bu. İro, bir sadece böyle ev bir ise, jibo yekit ya en kes ku devlet bir okulu sayın duhazı, hem biz bakın, yekiti bu bir avayda proje yekiti destedike u serdikeve. Ayrıca buna tişeki yani derteki başı elbaladaki sadece Serbiya bu sekinin rasi alternatifi yekem yani işte bu kısım yani tüm bir iş. Naha tuzani jbo kurda eko kemasiya mezin heri mezin heye çi se tişteye ne ev bahsa wikir se tişteye vizyon, ideoloji u organizasyon. Ev lazım. Tişte ku tedbeji em hemû dizanin wisa yani rastı. Fakat ji ber tişte ku rastı bi tekrarbûna wan Kurd xujwî astengê xwe xilas nakin, rizgar nakin. Ji me re siyaset lazim. Lazım organizasyonê siyasî hebin. İro Zülfê Kurdistan çi? Zülfê Kurdistan yani ew ku em wekî li Bakurê Kurdistan em milletekî dihelin asîmile dibin. Asîmile dibin. Ji ber wî lazım e tedaxulekî siyasî organizasyon lazım. Mesela tu behsa diaspora dikî ne we? Baş diaspora ji me re lazım e tanzîmata diaspora. Fakat di destpêkê de em dizanin ku hîn di destpêkê de em înşikak li me ketî li diaspora. Diaspora wan nine bi wî şiklî organize nabe. Yani tu nikarî du sê derneka bînî cem hev û tu bêjî ez diaspora mesela ew diya Kurd hat çêkirin. Ez jî piştgiriya wan dikim. Yani Kurd çuka organize bibin ew qas başin. Ez dijninim lazım e bibin. Lê lazım e em bi fikrekî çawa bikin, fikrekî yekîtî ne ku înşikak li Kurda bikin. Niha ewa ku li Hewlêrê civîna ku li Hewlêrê çêbû. Civîna ku li Stockholmê çêbû. Ewan yekîtî durust nekirin. Ewan bi aks înşikak li Kurda xistin. Yani potansiyel dinamîkê Kurda belav dikin. Ji ber wî ew nixweşiya Kurda ye. Yani Kurd lazım e xujwî astengî yekemcar xujwî astengî rizgar bikin, xilas bikin. İja problemê me yê mezin madem siyasî lazım e şoreşgerê Kurd bikevin nav mesuliyetê. Ê ku kêm ev e kes naxwaze destê xwe bikin nav agir yan ji agir tiştekî bikişînin, bikir nav kevir, binê kevir. Na. Lazım e ew ji me re lazım e. Yani em bikevin nav mesuliyetê. Eger tu nekevî wekî Kurd yani ew ê ku tê digên mesela problemê Kurd çi ku tê gihîştine. Eger ku nekevin bin mesuliyetê problemê Kurd hiç hel nabe. Mesela Dewleta Tirk projekî Dewleta Tirkiyê bû ji destpêkê de 100 salî da çêkiriye. Hemû elît yani ew kesê ku elît em dibêjin dewlet wana terorize kir. Ê ku kuşt, ê ku hepis kir, ê ku nefî kir, terorize kir. Ji ber ku ew dizanî bûn ku Dewleta Tirk destpêkê de dizanî bû ku elît ew taxime elît ku nemîne milletê Kurd nikare tiştekî bike. Nikare siyaset bike, nikare organizasyon durust bike. Îro jî bizabit ew siyaseta Dewleta Tirk dimeşe, îro jî dimeşe. Lê lazım e ew kesên ku tê gihîştine lazım e bizanibin vî mesela proje Dewleta Tirk bizanibin, xwe biparêzin
çava tutkari xu Paris'i bir siyaseti bu organizasyon dikari bir fikri teze dikari xu bu Paris'i ku em bikarbin bikevin nav mesuliyeti bu mesuliyeta xu em bikarbin yekitiya xu jî çebikin û alternatifekî teze jî durust bikin. بله yani götüren ev bu numune vakt mekida diaspora yani anlamı kemas yapar Belê. yani yapı daha da var kaç kere daha da var ev bu hemu Kurd diaspora yani hem biz bakın yani ne plan tabii jibo ve ev teşekkür ederim. Beş kemas yapar yani. Fakat ne kirin yani? Ne kirin? Beş kemas yapar. Dolayısıyla yani ev verip لكو تشتكي خوش بو لتوي بو لأن لتوي بو هم بذكر خذي لي بروجي بلا أن ببارجي بيش بده يعني قلت أنا نمنا كده يعني دروب بيجي كلا كي جريجة بريزة بخبر أمات الدوية برنامج يعني وقت قال لك Belê ematın أنا ترى بس داوی چیه؟ گوترا تا داوی چیه؟ gotuna mina dawî ew e temaşeke. Yani min gotuna mina dawî îro hareketa bizitnava hareketa milliya milletê Kurd lazım xwe wekî gava dinê te behs kir dibêjin ortak vatancılık, demokratik cumhuriyet, nizanım Türkiye çitî dikin. Kurd lazım e xujûya xilas bike. Maalesef mixabin potansiyel û enerjiya dinamîkê milletê Kurd dibin destê wan de ye. Her wekî ku min got ku monopolize kirine ew dinamîkê esasî lazım e Kurd rê peyda bikin ew rê jî bi siyaset dibe ew rê jî bi organizasyon dibe xwe ji wîya rizgar bikin çünkü yek welat nikare bibe welatê te û welatê Tirka mesela nabe her millet li ser coğrafya xwe heye coğrafya me çi ye Kurdistan e ne we welatê me Kurdistan e Kurdistan nabe welatê du sê milleta çê nabe ew manipülasyonekî dewleta Tirk e ku bi rêya PKK û rêya serokê wana ew kirine meşkê Kurda û têgihiştina milliya milletê Kurd şikestin xwariye lazım e yekem car em xwe jê xilas ji wîya milletê xwe rizgar bikin. Ji ber wî lazım e em di destpêkê de dest pê bikin. Yani siyaset lazım e, vizyon lazım e û ideoloji lazım e, organizasyon lazım e. Ev ji me re lazım e. Û jî mesuliyet lazım e. Bikevin bin mesuliyetê. Gelek spas kım yani mesaj gelek Ez spasiyetê dikim belê. el bana dikim gelek izin eldisa te baha dağıtıp yani teradisa gelek spas kım kım koşiyati hatta gelek izin Gelek ispas. ya tek temaşvar heja em hatı daviya bename le çavaku ivalime bak mesajın bakışsa ey dikar bejim ve bildakin İro tu welati kolonyalde tu yek parti ki na neketiyeser ya be eliki hatine ya ci hemu yekitiya çekene hatise. Bence ev pevise bana dikim önce dağıtıyla eftiçe koşuydu ve bavari koşu selametine birbirine hatta carekidin ben baş.